Silav û demxweş temaşevan û guhdarên hêja. Ez Raman Ehmed dîsa bi we re me tevî xelekeke nû ji fêrbûna zimanê Kurdî. Di xeleka çûyî de em li ser raweya fermanî rawestiyan û bi taybet li ser raweya fermanî ji bo lêkerên sade. Di wê xelekê de me got ku raweya fermanî bi zimanê erebî em jê re dibêjin el-emr, bi zimanê almanî imperativ û di kurdî de jî ev rawe ji bo du kesan tenê di kurmanciyê tê bikaranîn ji bo tu û hûn. Niha me got raweya fermanî ji bo lêkerên sade em li ser rawestiyan em ê îro li ser raweya fermanî ji bo lêkerên pêkhatî rawestin. Bêguman kesê ku ji wane cara berê fêm kirî ev wane gelekî hêsan e ji wan re lê kesê ku jê fêm nekî divê bi li pêşiyê li ser wê raweste di pê re derbasî vê bibe. Niha rêzika çêkirina rewaya fermanî ji bo lêkerên pêkhatî çawa ye yanî qaîda xwe dibêje çi? Li vir dibêje li vir bi tenê li dawiya rayê lêkerê qertafên kesane e yan in zêde bin. Binerin dema ku em li ser çêkirina reweya fermanî ji bo lêkerên sade rewesiyan me got wê wê çaxê me got ku qertafa fermaniyê ya erênî bê dikeve ser ser lêkerê û di pê re li ser raya lêkerê û di pê re ser taliya raya lêkerê jî qertafên kesane zêde bin. Lê li vir gelek hêsan e tiştê ku tê guhertin bi tenê Em qertafên kesane evên ya reweya fermanî em li ser raya lêkerê zêde dikin. Lê lêker bi xwe tu guhertin tê de çênabe. Yanî lêkera pêkhatî wek xwe dibîne bi tenê ev qertafên kesane li ser wê zêde bin yan li ser raya wê zêde bin. Ku ana em vê bi vê qaîdeyê bi kurtî binivîsînin vê rêzikê wê wiha be. Dibêje pêşgir me got Lêkerên pêkhatî pêşgir pê de hene. Pêşgir di pê re lêkerê û di pê re guhertinên ku tê çêdibin ev tenê ne. Yanî qertafa kesane dikeve ser û pê re jî em matnîşanekê li dawiyê de tînin. Bêguman pêşgir me got pêşgir yan qertafa lêkerê her du yek in. Niha em derbasî mînakê bin. Bêguman mînak dîsa ji ya xeleka çûyî ye ya dema niha ji bo ku me got ji bo ku guhertin tê de Hêsan bibin yan em zanin guhertin du kurda çê dibin. Lêkera me rabûn. Rabûn çima lêkereke pêkhatiye ji ber ku bûn lêkereke sade ye lê ra pêşgireke yan qertafeke ketiye ser ew kiriye lêkereke pêkhatî. Niha li vir rêzika me dibêje çi? Dibêje pêşgira lêkerê di pê re raya wê û di pê re ev qertafên kesane û matnîşa dikeve ser. Raya vê lêkera bûn di wanaya çûyî de jî em li ser rewestiyan ya dema niha de me got lêkera bûn raya xwe bi tenê tîpa be ye û qertafa vê lêkerê jî dîsa dikeve ser dibe rab ku niha em vê rêzikê li ser vê hevokê yan li ser vê lêkerê em binerin ka Wê çawa çêbe ku em ser wê deynin? Li vir ra ev pêşgir e, pêşgira lêkerê ye, berê pê de heye. Di pê re raya wê, me got raya wê çi ye? Be, tîpa be. Û di pê re jî em ê va qertafan li vê derê deynin. Qertafan niha nikare deynin çima? Ji ber ku em nizanin ev bi kîjan cînavkê re, cînavka kesane re hatiye kişandin lê li dawiya wê em ê mat nîşanê deynin. Niha Ji bo ku zalaltir bibe em ê bi cînavkekê re bikişînin ji bo ku em zanibin qertafên kesane çawa tên danîn. Li vir cînavka tu cînavka kesane tu rabe tu rabe. Binerin ra ev pêşgira lêkerê bû be ev raya lêkerê ye û e Ev qertafa kesane ji cînavka kesane tu re û di pê re jî matnîşa. Dîsa vegerim bibêjim di wana çû de jî min got ku di kurmancî de em nabêjin tu rabe em cînavka kesane dûrî vê yekê dixin em bi tenê dibêjin rab yan rabe. Kes ne hene bi kurtî dibêjin dibên rab. Ev eya li dawî ji navên lê ya rast vaye rabe. Ji bo cînavka hûn re hûn rabin. Hûn cînavka kesane ra pêşgire be. Va raya lêkerê ye û bin qertafên kesane ji cîravka kesane hûn re ye. Bêguman me li vir jî danîne kesên ku nizanin. Dîsa bibêjim ku em di kurmancî de nabêjin hûn rabin bi tenê çaxa ku em destê xwe nîşanî wan kesa bikin em dibêjin hûn rabin lê bi giştî em dibêjin rabin. Rabe rabin. Wiha em dibêjin bê cînavkin kesane. Bi vî awayî em gihan dawiya xeleka xwe ya îro jî ta xelekeke din bimînin di xêr û xweşiyê de û silav û rêzên min.